Îsam Îshaq mêvanê me ye. Birêz Îshaq hûn bi xêr hatin roj baş. Peyama Ocalan gehiştiye we di derbarê Rojavayê Kurdistan û ew daxwaziyên têne kirin? آسف لم أفهم السؤال ممكن تعيده من الأول وبصوت أعلى؟ Tênegihiştim eger tu hinekî Hîç peyameke Abdullah Ocalan gehiştiye Mesedê di derbarê Rojavayê Kurdistanê û Hesedê de? ليس هناك يعني رسالة Tu nameyên nivîsandî tune ne? Lê tişta ku li Tirkiye dibe ew diyaloga heye navbera parlemana Tirkiye û û Berêz Ocalan de ew bi xwe nameyeke ji bo rewşa heyî li Bakur Rojhilatê Sûriyê û ji bo Hesedê û ji bo Rêveberiya Xweser jî. Bawer dikim ku name ew e ku çareserî divê di riya diyalogê re be. Dema ku diyalog û hevtêkiştina siyasî hebe, dibe ku di pey wê re çareseriyek ji bo babetên serbazî hebin û ev nimûneyek e. Derbarê Hesedê de diyalog navbera Hesedê û Rêveberiya Xweser ji aliyekî ve û Rêveberiya nû li Şamê Niha hene hîwar, danûstan hene yan nîne? Belê, diyalog heye ji demekê heta demeke din û niha jî û piştî serdana Alyoz Thomas Barak ji bo Şamê diyalog hene û hewldanê pêşxistina diyalogê hene û em hêvî dikin ku ev diyalog bigihêje çareseriyekê, çareseriyeke siyasî ku cihê qebûlkirinê bê bi sazan û lihevkirin ji her du alî re û di pey wê re ev piştî rêkeftineke siyasî hebe ku aramiya Sûrê garantî bike û herwiha jî cihgirî û aramiya navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriya garantî bike. Di pey wê re hêsan dibe ku hevkariya serbazî û tevlîbûna serbazî Xalên nakok pitirin yan yên hevbeş di danûstanên navbera Qesedê û Şamê de? Rewş nebû yekê tê pîvan bi baweriya min gelo ka xalên hevbeş bêhtir hene yan nakokî bêhtir in. Nakokî hene derbarê hinek têgihên sereke de, bingehîn de derbarê dewleta Sûriyê de. Ev pêwîst e diyalog li ser bê kirin. Diyalogeke kûr demê xwe bibe lê hêja ye ku demê pêwîst pê were dayîn çimkî ji bêyî hevtêghiştineke siyasî li ser forma dewletê û naveroka dewletê û şêweyê hikûmraniya vê dewletê û garantîkirina maf ji bo hemû Sûriyan Wê zehmet be ku tevlîbûnek ser asta serbaziyê hebe weke çawa niha li Tirkiye dibe. Derbarê doza Kurd li Tirkiyê de diyalogeke siyasî heye, hevtêkiştineke siyasî hebû. Hêj di encamê de ku dest ji çek bê berdan û dest ji rikaberiya serbazî bê berdan. Weke Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê Yan jî hemû bibîte yek sûrî û di bin yek aleyî de bin. Ez bawer dikim mebesta te ew e gelo ka wê Sûriye dewleteke navendî tund be weke berê yan wê dewleteke ne navendî be. Ez bawer dikim ku ev dewlet wê dewleteke ne navendî be lê nakokî li ser formê ye. Ez nabêjim nakokî, nîqaş li ser şeklê lamerkeziyetê be divê. Pêwîst e diyalogek hebe ku di encamê de sazanek hebe û hevtêgihiştinek li ser şêweyê nenavendîbûnê hebe û şîroveyek ji nenavendiyê re hebê he li ser rastiya wê ku ew alaveke ji bo yekîtiyê ye û ne ji bo cudakirinê ye. Baş e niha Tiştê ji we tê xwestin çi ye ji Sûriyê? Em niha nikarin derbasî van hûrgiliya bibin lê bi şêweyekî giştî Rêveberiya Şamê dixwaze asta herî bilind ji navendiyê bi dest bixin. Ji bo me em red nakin ku desthilatên siyadî navendî bin weke siyaseta derve, siyaseta aborî û her wiha hin tiştên hevşêweyê vê yekê. Lê derbarê Karûbarên siyaseta cîbicîkar de ême em wiha dibînin ku pêwîst e desthilat û destan ne tenê ji bo Bakur-Rojhilatê Sûriyê lê sîstemeke rêveberiyên xwecehî hebin dibe ku em bi nav bikin lê nakokî ne li ser nav e li ser naverokê ye ku destdanên birêvebirinê ji bo herêman hebin. Baş e niha Tiştên ku têne nîqaşkirin herî zêde Tirkiye ye daxwaza danûstanê dike li gel yanî di navbera we û Şamê de. Heta vê kêliyê di gel Tirkiye hîç danûstandinekî rasterast yan nerasterast hatiye kirin di vê derbarê de? Ev mijar weke ku her kes dizanê mijareke hestiyar e. Tirkiye metirsiyê wê yê emnî hene û em di vê yekê digihin û her dewletek mafê wê heye ku bergiriyê di ber emniyeta xwe, ewlehiya xwe yê nav xwe bike. Di nav de jî Sûriye ji mafê wê ye ku bergiriyê di ber mafê xwe di ewlehiya nav xwe de bike. Diyalog hin caran di riya navbênkaran re tê kirin, lê em hevsînorê hev in, tiştekî normal e ku diyalogên rasterast di dawiyê de di nav me de pê nekin û em hêvî dikin ku ew diyaloga rasterast hebe û ji encamê wê çareseriyeke dadperwerane ji bo hemû aliyan û çareseriyeke ku dilê cîrana me yê Tirkî rehet bike derbarê ew metirsiyên ewlehiyê ê ku li ba wê hene. Rojên pêşiya me de û dê konferanseke aştiyê dem Partî birêve bibe li Stenbolê, behsa çûna Îlham Ehmed tê kirin. Hîç agahiyên we hene ka wê Îlham Ehmed biçe, razîbûn hatiye dan bo çûna wê yan na? Heta vê kêliyê bersiveke mikur nehatiye lê di rewşa herî xirab de dibe ku Xatûn Îlham Ehmed beşdar be weke çawa niha em beşdar di riya înternetê de online wate lê em li ser mijarê radiwestin niha dibe ku egerek heye ku ku beşdariyeke fîzîkî hebe ev rê nagirê ku em ême bi rastî em li gel diyalogê ne li gel Tirkiye û li gel her aliyekî aliyekî din ku di encamê de aramî û cîgîrî û dadmendî ji bo her pêkhateyên Sûriye li Sûriye cîgîr bibe û di vê rewşê de em behsa pêkhateya Kurd ya Sûrî dikin. Amerîka çi dibêje di vê derbarê de? Bi şêweyekî giştî Amerîka û di daxuyaniyê berpirsên wê de diyar dibe eger Serok Trumpê yan berpirsên din bin ew dixwazin derfetekê bidine Sûriye da ku dewleteke cîgîr ewle bi aştiyane nav xwe bi hemû pêkhateyên xwe û herwiha aştî li gel cîranê wê. Ew dixwazin herwiha ku hevkarî hebe û hevbeşiyek hebe di navbera hêzên Hesedê û artêşa Sûriyê de ji bo parastina ewlehiya dewleta Sûrî ya nû. Em bêguman ne li dijî vê yekê ne û em dixwazin ev yek bi cî bibe lê nakokî li ser rêya ku em bigihine vê encamê heye, riya ku em bigihine vê Sûriya ewle û cîgir û Gelek gelek spas birêz Besam Îshaq, endamê nûnertiya Mesedê li Washingtonê tu bûyî mêvanê me.